Pêxemberê xwe, Resûlê xwe, Qasidê xwe şiyandina bi delîlê vekirî ne tiştê girtî. Û me kîtab mîzan daye wana ji bo ku di însaniyetê de qenciyê ava kê. Armanca sebeba şiyandina pêxembera di dîrokê de bes tenê ne rojî û limêj in, belkî avakirina jiyaneke bi rûmet e. Jiyana rûmet ew e tê de her kes bi mafê xwe yê însanî, bi mafê xwe yê kulturî, bi mafê xwe yê çandî serbest û azad tê de bijî. Ew jiyana ku hemû curê însana bi hemû baweriyê xwe, bi hemû rengê xwe, bi hemû derfetê xwe ne weke hev bin, ne aşitî bin, ew ne jiyana Xweda ye û bi vê wasîtê ne jiyana ku pêxember ji bo wê jiyanê hatine. Ji bo wî awayî Xweda Eze we Celle Resûlê xwe dahî serbest bernedana. Ji wan re mîzan şiyandiya, ji wan re kîtab şiyandiya, ji bo golgora we kîtabê di neqebeyna însana de edaletê û qenciyê ava bikin. Ji bo wî awayî ew însanê ku bêje ez musulman im, bîr û baweriya min bi Xweda heye, Ez bawermend im lazim e temamê derfetê dewletê ji her cureyê însana re, ji her rengê însana re, ji her baweriyê însana re bi wekhevî pêk bênê. Ez ji we sual dikim, pekî îro ev camêrê ku dewleta me îdare dikin û ku îdia dikin divê em musulman in, ma derfeta Ji her kesî re weke hev bi kar tînin. Ma derfetê însaniyetê ji her kesî re weke hev bi kar tînin. Ma derfetê dewletê ji temamê însana re, partiya re, saziya re, terîqeta re, medresa re, şêx û mela re weke hev bi kar tînin. Asla na. Temamê derfetê wana ji hevalbendiyê warina. Mixabin dîroka nibûwetê hevaltiya rastiyê bû, hevaltiya qenciyê bû. Îro mixabin dînê Îslamê kirine hevalê hevalbendîtiyê. Evana ne rast e, evana zulm e, evana heqsizî ye. Ji bo wî awayî em ji we teva daxwaz dikin bi hemû cureyê xwe, bi hemû baweriyê xwe ku 31 ê Adarê bi hindikayî yek ji wê îrada ku Xweda Eze we Cella jî di Qur'ana pîroz de dibêje, îtaetê ji wa însanê musulman re, ji wa însanê ku ji we ne bikin. Ji bo wî awayî Xweda jî emrê me dike ji wa însanê ku ji me bin, bi baweriya xwe ji me bin, bi çenda xwe ji me bin, bi rewşa xwe ji me bin, bi urfa xwe ji me bin, bi edet û gelenekê xwe ji me bin. Naxwe ew însanê ku ji qûnaxa 1500 kîlometreyî weya 1000 kîlometreyî Rabin bixwazin îrada me bixine bin destê xwe, ewana heqsiziyê li me dikin, ewana zulmê li me dikin, ewa tahdê li me dikin. Heqaniyet ev e ku her bajarekî, welatekî, însanê wî bajarî, pêşîvaniyê wî bajarî bi bîra xwe, bi baweriya xwe, bi çanda xwe, bi kevneşopiyê xwe welatê xwe îdare bikin. Ji bo wî awayî em hîvîdar in ji we temama ku 31 ê Adarê derenca ewilî şaredariyê xwe bi dest xin û em hîvîdar in ku ev şaredarî bibine serfîraziya miletê Kurd û Kurdistanê, bimînin di xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin. Belê, spas dikin ji bo Seyda Abdullah Aştî.